والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Gelê bira û xwişkê bihagiran panehiya Xwedê me dibêtin çend deqîqeyeke digel hewa borînîn di babetekê muhîm de ew jî heqê Xwedê ye li ser ebdê wî. Heqê Xwedê li ser me heqekê mezin e, çunke xaliqê me ye, raziqê me ye, mudebbirê umûrê me ye, rêveberê umûrê umûrêt me ye, herwesa jiyana me, mirina me hemiya di destê wî de. Gelê bira Rabbul Alemîn Celle we Ala Meztirîn heqê wî li ser me ew e ku em tenê peristina wî bikin. Her wekî kerem dike tu dibêjîtin, Wa ma xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budun, Min ecne û herwesa însan çênekirine îlla ji ber meremekê nebîtin ku peristina min bi tenê bikin. Vêca li ser kullî êkê şime, li ser kullî êkê wekû xwe bi ebdê Xwedê bizanîtin ya pere bizanîtin ku heqê Xwedê li ser wî çi ye. Herwesa. Ya hatit hedîsekê de ku hedîsa Îmamê Muadê kurê Cebelî ye. Îmamê Muad Xwedê jê razî be dibêjîtin, Qala Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem, Ya Muad, etedrî ma heqqullahî alel îbad we ma heqqul îbadî alallah? Qultu Allahu we Rasûluhu a'lem. Qala fe inne heqqallahi alel îbadî en ya'budûhu we la yuşrikû bihî şey'a we heqqul îbadî alallah Ella yu'ezzibe men la yuşriku bihî şey'a. Muadê kurê Cebelî dibêjîtin Peyamberî silavit Xwedê ser bin gote min ey Muad, erê tu dizane heqê Xwedê li ser ebdêt wî çi ye? Û herwesa heqê ebdêt Xwedê li ser wî çi ye? Min gote Xwedê û herwesa Peyamber pitir dizanin. Peyamberî silavit Xwedê ser bin got, Heqê Xwedê li ser ebdêt wî ew e ku bi tenê peristina wî bikin. Û şirîka bo çê neke. Û heqê ebdêt Xwedê li ser Xwedê ew e ku wî kesî ezab nedetin yê wekû şirîka bo çê neketin. Vêca li ser kullî hikişme ya pere ya wacib e bizanîtin ka ne heqê Xwedê li ser wî çi ye. Eger seh keyne halê gelek ji bo sulmana evro ke dê bînîn gelek ji wa hewa dikene xeyrê Xwedê, gelek ji wa sûndê bi xeyrê Xwedê dixwînin û gelek ji wa sucdê bo xeyrê Xwedê diben. Evê tenê heqê Xwedê nezaniye, lewma mezintirîn zulm li heqê Xwedê dikin, ew jî şirk e. Kullî bisilmanek divêtin xwe şaraza ketin kanê heqê Xwedê li ser wî çi ye, da weko bişêtin bi duristayî heqê Xwedê eda ketin. Dua ji Rebbilalemîn dikim wel me biketin me şaraza ketin ti hindê de bizanîn kanê heqê wî li ser me çi ye, Wel me biketin ku em heqê wî li ser xwe eda keyn, la weku me me bixîte di wê beheştê de ya weku wî bi wan kese amade kirî yê weku heqê wî eda dikem û daxwaz ji Xwedê dikem me ji mezintirîn guneh biparêzin ku şirk e, mezintirîn guneh û mezintirîn tawan derheqê Xwedê de tête kirin ew e şirk e, çêkirina şirîkan e bo Xwedê. Wa sallallahu wa selleme ala nebiyyina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.